Pirtûka çarînên Ömer Xeyyam a bi deng hate weşandin. Rojnameger û nivîskar Îkrem Balekanî helbestên Xeyyam ji zimanê orjînal ê Farsî wergerandin ser zimanê Kurdî Zeravayê Kurmancî. Pirtûk di sala 2014 de bi navê Çarînên Ömer Xeyyam ji aliyê weşanxaneya Evrenselê ve li Stenbolê hatibû çapkirin û di fuwara pirtûkan a Amedê de ketibû nava rêza pirtûkên ku herî zêde hatine firotin. Pirtûk bi zimanekî sade û rewan hatiye wergerandin. Çawa ku Xeyyam bi xwe jî gotiye, zimanê elm û xwendinê ku sade be çêtir e, ji bîsk û keziyên dîlberan bîska yarê çêtir e. Niha jî ev pirtûk bi awayekî deng li ser tora civakî hatiye weşandin. Îkrem Balekanî bi xwe helbestên Xeyyam xwendine û li ser YouTubeê jî bi du awayan hatine weşandin. Carekê jiyan û helbestên Xeyyam bi giştî hatiye weşandin û carekê jî hemû çarînên Xeyyam hatine weşandin. Qeyda deng û muzîk jî bi awayekî profesyonel hatiye amadekirin. Ê ku bixwazin dikarin li ser kanala YouTube a Îkrem Balekanî van helbestan guhdar bikin. Dibêjin bihişta pir horî xweş e, lê ez dibêjim ava tirî xweş e. Ya pêşîn bibe û terka qer bike, dengê diholê ji dûr ve xweş e. Ji rawestgeha kufrê heta dîn bêh neke. Ji alema şikkê heta baweriyê bêh neke. Tu bêhnekê xweş bi şox û şeng bijî, ji ber ku emrê şirîn her bêh neke. Çarînên Ömer Xeyyam, wergera ji Farsî û xwendin İkrem Balekanî. Çap 2014, Weşanxaneya Evrenselê, İstanbul.